Kerem. Değerli basın emekçileri, değerli halkımız, hepinizi saygıyla selamlıyoruz. 2024 yılı 31 Mart'ta gerçekleşecek yerel seçimle alakalı çalışmalarımızın startını veriyoruz. Bilgilerimizle, deklarasyonlarımızla bu çalışmalar hazırlanmış durumdayız. Kürdistan illeri başta olmak üzere Türkiye cephesinde bu çalışmaları sürdüreceğiz. Bilgilerimizle, deklarasyonla alanlara çıkmaya hazırız. Şimdi bunlarla alakalı basın siyasi sözcümüz Nusret Yoldaş size açıklamada bulunacak. Buyurunuz. Teşekkür ederim. Ketkarên çapemeniye hicab û tevxêr û xweşî hatin wekî hûn zanin em de dikevin hêvejiya hilbijartinê ji bo ragiştî û çapemenî ra li Tirkiye û Kurdistanê de ji bo hilbijartina xwecihî yên Sûyetê Edalê hemî partî û rêxistin siyaseta xwe di warê şarederiyan da di pir alî xebata xwe didomîne. Em jî Partiyekî Komünîst û Kurdistanî divê hilbijartinê da bo ku li ser navê xwe nikarin bikevin hilbijartina 21 Edarê lê divê em rola xwe yên dîrokî û siyasî gor hêza xwe pêk bînin. Partiya me di civîna xwe meclisê da di ser vê mijarê ra hilbijartina şarederiyan da ne CHP ne jî AKP divê dem partî di serê xwe bikeve van hilbijartina. KKP bi vê perspektîf û daxwazên xwe yên ku li jêr da hatine nivîsandin pêşgirî dide partiya demê û di serî de jî banga xwe ji pêkhatên tifaka Kurd a azadî û demokrasî re dike. Li Kerkûkê de Kurd bi lîsteyên cuda ketin hilbijartinê. Encamê wî çi tahrîbat çêkir li ber çawan e. Bo vê yekê divê em hinekî deman da nakûkiyên nav xwî bidin alî. Li hemberê dewletên serwer û partiyê wan em bloka azadîxwaz bi hev re helbest bigirin. Dewlet û hêzên wî yên siyasî hemî bi hev re. Hilbijartina 2024 da misyonekî dervê hilbijartinê lê dinerin. Stratejiya dewlet û ittifaka cumhur bi vekirî ew dixwazin têkiliya siyaseta Kurd û gelê Kurd ji hev du veqetînin an jî zayıf bikin. Bi taybetî jî sînorên xweseriya Rojava rêveberiya heremên Kurdistanê û di navbera Bakurê Kurdistanê de dixwazin wan bajar û bajaroka şarederî wan ji Kurdan bigirin. Di çapemenî de pirekî caran derheqê van dengên ku derve guhastine bajar û bajarokê Kurdistanê hata Rojavê. Lê hükümet her dem bêdeng ma li hember wan rastiyan an jî îdaya. Em divê hilbijartinê da pirsgirêkên gelê xwe yên jiyanî, siyasî, aborî, civakî û çandinî bigirin navenda xebata xwe û tekpoşîna me di ser van mijaran pêk vere. Em dibên îpoteka kayûman meseleyekî li ser partiyan e divê were rakirin. Em an jî ji bo wê bi hev re tekuşînekî hevbeş bidin. Bajarê me
ji aliyê kayûman bûne cihê talan û vêranê divê werin rizgarkirin. Em dibin werin. Em di destpêkê da dahata şarederiyên xwe zêde bikin û di rêveberiya bajarên Kurdistanê da em bi aqlê hevbeş bi pêkhatiyên siyasî rêxistin sivî û saziyên ku warê ziman, çan û hunerê Kurda xebat dikin bi hev re. Bername û plansaziya bajarê xwe bikin. Em pirsgirêkên bajarê xwe bi hev re tespît bikin û çareser bikin. Em ji bo ciwan û jinan derfet ava bikin. Bo xwendekarên zanîngehê wargehê xwendekaran ava bikin. Ji bo çandiniya Kurdistanê pêş ve here pêwîstî kîjan warê de heye divê şarederî di her warê da pêşengiya xwe pêk bîne. Welatê me cihê edhîjiye pêwîst e ku cihê avahiyan bi zanistî were bewlîkirin û dema çêkirinê da kontrolkirina xwe bê pemasî pêk bîne. Herî girîng peyvera şarederyan ev e ku kesên pêwîstiya wan ji alîkarî ra hebe divê her şert û merz de xwedî wan welatiyê xwe derkeve û ji bo derfetên jiyanekî birûmer ji wan welatiyê xwe ra karibe ava bike. Spas dikim Partiya Komünîst a Kurdistan wekî hevalê me jî got payê vî daxuyanî evê di serî la Amedê em bigirin bajarê Kurdistanê da wekî du belgenivîsê me henin. Yek wekî em bêjin belgekî aşatif e a duyemîn herî zêde nêrînê me derheqê şarederiyan da derheqê pêvejoyê da berfire wekî deklarasyona Partiya Komünîstê Kurdistan da vî belge de heye em ê bi gelê xwe re parve bikin ji bo hatina wezî spasdarim. Spas baş. Eger pirsê we hebin em karin berçi bidin eğer tune binzî daxuyana me dawî bûye. Spas. Spas baş.